ev şeş mehe pêvajoyek dest pê kiriye pêvajoya aşîtiyê. Em jî weke dayîkê aşîtiyê daxwazê me dayîka ji bona hevdîtina Rêzdar Öcalan. Ev 25 sal e dayîk cî nema lê negeriyan ji bona aşîtiyê. Serî cî nemak serî lê nedan ji bona aşîtiyê, ji bona xwîn û sekinandinê. Em jî vê pêvajoyê eger kê destê xwe kiriye binê kevir ji bona vê pêvajoyê, em ji bona wan spasiyê xwe pêşkeş dikin. Em dibêjin îşallah ev pêvajoyê bi ser keve. Daxwazê me dayîka ji bona hevdîtina Rêzdar Öcalan eger dayîk herin dîtina wî ji bona aşîtiyê derdê xwe bi hevdû re parve bikin. Bêka ew ji dayîka re dibêje çi? Çimkî berî her kesî heqê dayîka ye. Ji ber tiştê herî pîroz zarokê dayîkan e di vî şerî de tê wenda kirin. Em dixwazin weke dayîkê aşîtiyê, weke dayîkê Kurda em herin hevdîtinê bi serokê netewî re bikin. û em bangawaziyê li dewleta Tirkiye dikin. Îro eger pêvajoyek dest pê kiriye ji bona baweriya vî gelî pê bê dengê firoka bira bê sekinandin, dengê herona bira bê sekinandin, bira ev şer bê rawestandin ji bona baweriya vî gelî bê. Îro tu çi ji vî gelî dibêje ji ber ji me re gotina wanî ewilî dibêjin şer dewam dike hûn dibêjin aşîtiyê bê. Ji bona qiniyeta vî gelî têkeve cî ji bona aşîtiyek mayînde bê rojhilata navîn û ji bona gelê cîhanê tevayî em ne ji bona gelê Kurd tenê dixwazin, em ji bona gelê cîhanê, gelê Filîstîn îro ew jî di nav şerrekî bê hempada ne, em jî ji bona wan jî dibêjin bira li her derê aşîtî çêbive, yekîtî çêbive. Kes bi mirina bi ser neketiye. Xwîn bi xwînê nehatî şiştin, xwîn dewamlî bi aşîtiyê hatiye sekinandin, bi yekîtiyê hatiye sekinandin. Em dixwazin weke dayîka em jî bivin damlakê tê kevin nav vê avê û ji bona bersivê em jî bên hevkî dilê dayîka xweş bive. Daxwazê me ev e ji dewleta Tirkiye re, ji dewletê navnetewî re heçî însanêk dibêje ez însanim ji bona vê pêvajoyê destê xwe bin kevirkin bira vala dernekeve ji bona xwîn bê sekinandin.